رخصنا سپا رخصنا گلک باشه ام هیوید کن گلک رخصنا حال وابن گلک باشه بو خورتو کچه من روجاوای کردستان کوی به خواندن معنی الوادرا ام هیوید کن جیش خورتو کچه خوی روجاوای کردستان هر رخصنا که حالو هبه هن خوته دب سجلن ده فایده که باش لبینن و چه خساری جنا بینن دەستپێکێ کام هاتن هێرێمە کوردستانê وەک زانێ لە شەڕێ ئەم گشتە هاتن یعنی خەلک gelekî bi cilê xwe hat demê hat vi derê bi taybetî genc yani gelekî zehmet bû yekser bi dest bi xwandinê bikire ji ber wê wedê aboriyê gelekî xelkê me rojava gelekî xirab bû dest bi karê kirin yani heye 2 sal 3 sal 4 sal ji ber vê xwandin ê gelekî wana heye texîr bûye piştî wê ê jî wek wê xelkê bî min 2 sala xwandin berda piştî wê rixbeta min û hezkirinê min xwandiniyê ra hêşt ka ev vegerim mektebê û vegerim xwandinê astengî li pêş xwandinê piçekî di ewraqa de hebî yani ka tedîl kê û texîrbûnê divê meselê da ev piçekî astengî bî bes astengiyê herî mezin aborî ye astengî herî mezin aborî piştî wê misalekî xwand dîsa evê wedê derketinê derva û nizam çû dîsa me berda û dîsa vegerîm dîsa ji ber îş û kar her astengî li pêş min çê dibîn